Silav roj baş hevalno agahîn nûçeyên dawî yên ji Helebê hatine em ji we re radgihînin. Her wiha di derbarê Rojhilatê Kurdistanê Muhabbat û bajarên cuda ên Îranê de jî agahî hene. Li wê derê Rojhilatê Kurdistanê dibe em ji bîr nekin girevekê giştî hatiye destpêkirin îro bi banga rêxistinên Kurdistanî. Zanin heft partî û rêxistinên Kurdistanî bangek kiribûn, banga gireva giştî îro encam girt li Tehranê. Li Tehranê dikanê vekirî hebûn lê serî de Muhabbat li gelek bajarên Rojhilatê Kurdistanê girev gihîşt encama xwe, gihîşt armanca xwe. Dikan ve nebûn, însan neçûn dibistanan, memûr neçûn karê xwe û dîmen hene nîşan dide ku dikan hemî girtîne. Ev helwestekî yekgirt bûye di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de. Niha ev meseleya Helebê neketiba dewrê di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de me dikarîbû agahiyên berfirehtir ji we ra bigihanda lê belê rewş aniha cuda ye. Evveliyeta me cihê şer e mixabin. Em mecbûrin ji Helebê meseleyên dawî ji we re ragihînin. Em hema bi vê dîmenê dest pê bikin. صار شيخ مقصود واري واري ابو الوالي يا وراوي Ev cî ku temaşe kir Şeyx Mexsûd e taxa sereke ku biye hedefa êrişên çetên dewleta Tirkî. Hevan em hema dest bi nûçiyan dikin. Baş e di serî de em dest pê bikin biçin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn daxuyaniyekê daye dibêje êrişa li derdora taxa Siryan hate têkbirin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi daxuyaniyekê Kurd ragihand ku hêzên wan li taxa Siryan ya Helebê berxwedanekê dijwar li dijî çetên hikûmeta veguhêz nîşan dane û êrişa wan têk birine. Ev yek di daxuyaniyê de hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Helebê dibêjin hêzên me li dijî êrişên komên çekdar yên hikûmeta Şamê û alîgirên wê qesta dewleta Tirkiye dike li derdora taxa Siryan ya Helebê berxwedanekê pir dicî de nîşan dane. Kuştî birîndar hene. Hêzên Ewlekariya Hundir diyar dikin ku di pevçûnan de ziyanên mezin ên êrişkaran jî çêbûne. Caliyê wan jî gelekî kes hatine kuştin. Mixabin hin dîmen hene ku hêzên dewleta Tirkiye û çeteyên kirêkirî yên dewleta Tirkiye hin însan rehîn girtine. Însanên ku rehîn digirin jî weke mertal bikartînin di dema êrişan de. Bîlançoya dawî ya êrişan diyar bûye li Şeyx Mexsûd Eşrefiye 10 şehîd hene 63 kes birîndarin. Di êrişên çetê hikûmeta veguhêz ya Şamê de ku piştgiriya xwe ji dewleta Tirkiye digirin li ser taxên Şeyx Mexsûd Eşrefiye û her wiha taxa Benîzet li wê derê sê sivîl birîndar bûn hema saetekî beriye niha li gorî agahiyan li herêma Şiqef li bakurê Şeyx Mexsûdê de encama êrişan de Xelîl Hecî Muhemed 18 salî, Hemîd Hemo Hebo 7 salî, Ayda Hemze Osman 12 salî birîndar bûn. Hate ragihandin ku bombebarana çeteyan li herêmê Şiqef ê girê Katîlo dewam dike li gorî agahiyan. Hêzên Ewlekariya Hundirîn aniha bersivekê ciddî didin. Yek ji pirsan ew e hevano qesede kengê dikeve dewrê. Ev pirs gelek tê pirsîn Foza Yusuf jî bersiv da. Ez hema vê dîmenê bînim ser ekranê hevano. Deqekî هو مات بس قال لك مدني كشتن أول شهتين حكومته سوري طوس زلمة عمره 50 سنة براسه حكومة دمشق هو بني رمي زكا هذا قوات أمن العام هذا وزارة الدفاع بس يتقون على المدنية زكا قبل باجر إشرافية سيقازة سري بدالي ده أفلامه ev bi vî şeklê hevano dîmenekî din hebe ez hema nîşanê we bidim. Gelek dîmen hene hem jî bi sedan. Em çawa ji nav derdkevin nizanim.
anha hêzên Amerîkî ji bo agirbestekî di nava xebatan de ne ev agahî hatiye. Dewleta Tirkiye daxuyeniyekî balkêştayê hevano dewleta Tirkiye dibêje em amade ne piştgirî bidin çetên Şamê. Binêrin. Di saetên pêşme de hevano dibe ku şer dijwartir bibe ji ber ku çetên girêdayî dewleta Tirkiye beyan kirine ku ew bi îsrar dixwazin wan her du taxan ji Kurdan xalî bikin. Tamam. Dewleta Tirk amade ye li dijî Kurdan piştgiriyê bide Şamê. Em hema vê nûçê ji were ragihînin hevano. Wezareta Parastina ya Dewleta Tirk li ser êrişên hikûmeta Şamê yên li dijî taxên Kurdan yên Helebê daxuyaniyekê daye. Wezareta Tirkiye ragihand ku ewlehiya Sûriye ewlehiya Tirkiye ye. Eger Sûriye alîkariyê bixwaze Tirkiye wê piştgiriya pêwîst bide. Li ser pirsên rojnamegeran yên di derbarê êrişên li taxên dibin kontrola asayîşa Kurdan de Wezareta Tirkiye îdia kir ku hikûmeta Sûriye ji bo ewlehiya welatiyên xwe operasyonek daye dest pê kirin. Dibêje ev operasyon bi temamî ji aliyê artêşa Sûriye ve tê kirin îdia dike ewlehiya Sûriye ewlehiya me ye dibêje Wezareta Parastinê a Tirkiye. Ev operasyon bi temamî ji aliyê artêşa Sûriye ve tê kirin. Tirkiye pêşketinê li Sûriye ji nêz ve dişopîne welatê me di çarçoveya prensîba yek dewlet yek artêşê de li ser bengeha yeketiya Sûriye yekparçayiya axa Sûriye piştgiriyê dide tekoşîna li hember rêxistinên terorê. Wezareta Parastinê ya Dewleta Tirkiye hêjî YPG YPJ hêzên asayîşê qesede hemiyan weke rêxistinên terorîst bîne digel vê pêvajoya ku em di nav dane li Tirkiye. Ev cîranên me Dewleta Tirkiye heqeten çi ji milletê me Kurdan dixwaze hêjî eşkere nene. Eger tunebûna Kurdan dixwaze em binêrin bersiva Dem Partî heye hevano bersiva Dem Partî heye ji bînin bîra we KCK jî daxuyanî daye KJK jî daxuyanî daye Kuma Civakên Kurdistan her wiha komelên jinên Kurdistanê daxuyanî wan gelekî girîng in hem behsa pêvajoyê dike yani pêvajo falan nemaye em binêrin ka wê çawa bibe. Yani carnan milletê Kurd li gorî daxwazên xwe li gorî hêviyên xwe wezîfeyan bar dike li pêvajoyê lê di serê Dewleta Tirkiyeyê pêvajo pir eşkere ye. Tunekirina Kurdan, bertarafkirina pergala hêya li Rojavayê Kurdistanê û xirabkirina her du taxên Kurdan ên li Helebê. Ev armancên pêvajoyê di çavê Dewleta Tirkiyeyê de. Li çavê me de pêvajo milletê Kurd û Tirk bibin birayê hev û du, destûra bingehîniya Tirkiye biguhere, hebûna Kurdan tê de hebe, tiştên xweş, em ji xwe re li gorî xwe em xeyalên xwe lê bar dikin. Lê di pratîkê de çi qas pêk tê ew meseleyekê de ne, em heme bidomînin hevano. Dibêje artêşa Wezareta Parastinê ya Tirkiye dibe ev operasyon bi temamî ji aliyê artêşa Sûriye ve hatiye dest pê kirin. Ewlehiya Sûriye mühîm e, ewlehiya me ye jî di vê çarçovê de eger Sûriye bixwaze alîkariyê Dewleta Tirkiye wê piştgiriya pêwîst bide. Ez dibêjim qey hevano Dewleta Tirkiye piştgirî nade bi xwe aktorê serekê yê vî şerê ye. Bila xwe veneşîre wisa em tev dizanin ku Ehmed Colanî jî kesê ku alîgirê pêkanîna peymana dehê adarê bûn rehîn hatine girtin li Tirkiye. İddiayekî bi vî şeklî heye bu we çi qas mantiqî tê em nizanim. Derdorên Şamê ku dixwazin bi Kurdan re heqîqeten li hev werin hatine rehîn girtin ji aliyê Dewleta Tirkiye ve anha bi van şer û pevçûnên ku bi destê Daişê bermayiyên Daişê birêve bin dixwazin wê peymanê jî têk bibin dixwazin navbera Kurdan û Ereba jî xirab bikin. Yani ew rojavaya ku xwe belav nake pergala xwe xirab nake bila bi Ereban re jî nebe dost. Armanca Dewleta Tirkiye ev e. Em didomînin niha koma meclisê ya Dem Partiyê dibêje bêdeng nemînin û gavan bavêjin. Hevano ez hema dîmen bînim ser ekranê
Em li wan dîmena temaşe bikin paşê ez ê ji we re basa daxuyaniya kecekê bikim hem di derbarê pêvajoyê de û hem jî di derbarê vî şerê li Helebê de banga wan çi ye, seferberiya wan çi ye. Di vê naberê de li Amedê li Niseybînê li gelek deverên Bakurê Kurdistanê millet rabiye serpiyan Hakan Fidan jî piştgirî daye êrişên li hember Kurdan yên li her du taxan. Vaya bi vî şeklî em hema ez hema ji we re bêjim hevano. Deqekî ez wan dîmenên Dem Partiyê a vay vê derê tamam. Pekî evanna. Tamam e. Tamam e ez hatim cem we ez daxuyaniya Dem Partiyê ji we re pêşkêş bikim evanna. Daxuyaniya Dem Partiyê baş bû. Hêz û cesaretê dide milletê Kurd. Tamam. Ji ber ku daxuyanî Tirkiye ez Kurdiya wî ji we re pêşkêş bikim hevano. A bi vî şeklî. Serokwekîla Koma Dem Partiyê Gulistan Kiliç Koçîdê bertek nîşanê êrişên ser Helebê da got her guleya tê avêtin li siberoja Sûriyê tê xistin divê hemû kes her kes li cem siberoja Sûriyê ciyê xwe bigire. Koma Meclîsa Dem Partiyê di derheqê êrişên li dijî her du taxên Kurdan Şêx Mexsûd û Eşrefiye de daxuyaniyekê daye. Gulistan Kiliç Koçîd daxife dibêje em êrişên li dijî welatiyên sivîl şermezar dikin. Ev êriş jin zarok kal pîran hedef digirin. Ew çete ji bo êrişên xwe rewa bikin jî dibêjin qesede li wê derê ye. Lêbelê ev dere we herkes dizane ku qesede ne li wê derê ye ya ku peymanê binpê dike, diyalogê red dike, hikûmeta Şamê ye. Bi derê wan dibêjin Kurdan bi İsraîlê re li hev kiriye. Lê ya ku bi İsraîlê re hevpeymaniyan çê dike, peymanan îmze dike, xaka Sûriyê pêşkêşî İsraîlê dike, hikûmeta Şamê bixwe ye. Lê bi zanebûn derê wan dikin armanc ew e qirkirina Kurdan meşrû nîşan bidin, rewa bikin, mafê Kurdan tune bihesibînin. Em li vê derê dibêjin ji her kesî re Kurd milletên li wê derê rastî komkujiyê tên. Ew li wê derê ne bi tenê ne em bi wan re ne li dijî van derê wan em ê piştgiriya tekoşîna gelên Sûriyê bikin. Gulistan Kiliç Koçîd hevkariya dewleta Tirkiye û komên çekdar yên êrişê taxan dikin. Bi tundî rexne kir got ya ku dikeve ser milê Tirkiye ne ew e ku piştgiriya van çeteyan bike. Ya ku dikeve ser milê dewleta Tirkiye ew e bibîne hal wê derê êrişê Kurdan hatiye kirin, hal wê derê êrişê welatiyên Tirkiye hatiye kirin. Her guleyên li Şêx Mexsûd Eşrefiye li gel dixin di aynê demê de li me jî dikevin ew gule. Eger Tirkiye dixwaze li Sûriyê tiştekî erênî bike di serî de divê rêlber van êrişan bigire. Eger ew êriş belavî tebahiyê Sûriyê bibin wê xeteriyên gelekî mezin çê bibin. Ji bo wê jî divê pêşî li van êrişan were girtin. Weke Dem Partî bendewariya me, heviya me ji Tirkiye ew e em li vê derê bang li saziyê navnetewî jî dikin, bang li demokratan dikin ku bêdeng nemînin, guleya ku berdidin Kurdan li aştiyê dikeve. Werin em bi hev re bikevin pêşiya van guleyan. Em bi hev re aştiya Sûriyê pêk bînin. Divê tu kes li dijî van êrişan bêdeng nemîne. Em bang li hemû kesan dikin ji bo Şêx Mexsûd Eşrefiye nebe xezaya Sûriyê divê hemû kes niha dengê xwe bilind bikin, bêdeng nemînin, sibê wê dereng be. Ew deynê mirovahiyê ye. Dîrok bêdengê ji bîr nake. Gelê me jî bêdengê ji bîr nake dibêje Gulistan Kiliç Koçîd hevano. Vaya em dayinin aliyekî. Yadin em wisa bidin seknandin anha jî em cî didin daxuyaniya KCK. KCK uzanın rêxistina herî jor a tevgera Kurd e. Daxuyaniyên KCK gelekî giring in. Hem bandor li pêvajoyê dike,
hem bandor la revaçuna siyasi ya Kurdan dike ji ber vê yekê gelekî mühim e ka çi dibêje. Bi vî şeklî hevan no. KCK bahsa pêvajoyê dike. Dibêje ev êrişên ku îro li Helebê bi piştgiriya dewleta Tirkiye têne kirin pêvajoyê sabote dike. Hat hevan. An hatê. Tamam. Şu mijor jî nivîsiye şerê li Helebê mezin dibe. KCK dibêje li pişt van êrişan dewleta Tirkiye heye. Êriş çareseriyeke maqûl sabote dike. Dibêje KCK. Hevserokatiya Konseya Revebir a KCK êrişên li Helebê weke hewldana sabotekirina çareseriyeke maqûl pênase kir, berxwedana li Helebê silav kir. Daxuyaniya KCK aynen bi vî rengî ye. Çend rojin bi çekên giran êriş li ser taxên Kurdan yên li Helebê têne kirin. Heteşe a ku şam bi dest xistiye êriş dibe ser her bawerî, her gelê ku wekê wê nafikire. Çeteyên dibin sîwana hikûmeta veguhêziya Şamê dane destpêkî êrişê Elewiyan pişra jî êrişê Durziyan kirin, niha jî êrişê Kurdan dikin. Ev rastî radixe pêş çavê me ku hêzên Şam xistine destê xwe, yani hêzên ku Şam xistine destê xwe, dijminê gel û civakê ne desthilatariya Baasê hilweşiya, niha jî Baasa bi rû weke kabûsekê bi ser Sûriyê de hatiye. Taxên Şêx Mehsûd û Eşrefiye qadên bi cîbûnê ên Kurdan e ku zêdeyî 100 salin Kurd li wê derê ne. Piştî ku şerê navxwe li Sûriyê dest pê kir, taxa Şêx Mehsûd hem ji aliyê desthilatariya Baasê ve hem li hember çeteyan dibin sîwana Heteşê de cih digirin ên ku îro dixwazin Helebê bi dest bixin. Yani hem li dijî desthilatariya Baasê hem jî li hember çeteyên ku dibin sîwana Heteşê de îro dixwazin Helebê bi dest bixin, bi jin û zarokan ve bi îxtiyarên xwe ve bi temamiya civakê ve li ber xwe dan. Li van taxan aniha hewl tê dayîn ku nasname çanda Kurdiyetê were parastin. Milletê wê derê dixwaze çanda xwe nasnama xwe biparêze. Êrişên li ser taxên Eşrefiye Şêx Mehsûd hem êrişên dijminê demokrasiyê ne hem jî ji bo xalîkirina van taxan ji Kurdbûnê ye. Serwerên Şamê ên bi serkeşiya Ahmed el Şara xwedî feraseteke welê ne ku nikarin xwe li hebûna bawerî û gelên cuda rabigirin. Ev nêzîkatî dewama desthilatariya Baasê ye. Eger Ahmed el Şara û hikûmeta Şamiya veguhez dixwazin bibin desthilatariyeke rewa, dixwazin yeketiya Sûriyê pêk bînin, divê dest ji nêzîkatiyên bi vî rengî berdin bi gelê Kurd û gelên din re polîtîkaya wisa bimeşînin ku yeketiya Sûriyê ava bibe. Hîn jî divê mijarê de zêde nederenge. Binêrin KCK şansekî dide Ahmed el Şara û hikûmeta Şamê. Behsa dewleta Tirkiye nekiriye heta niha, di dawiyê de behs dike. KCK dibêje hêjî nederenge. Ew siyaseta ku em pêşniyazê we dikin hûn hêjî dikarin pêk bînin. Dema ku were dîtin ku li Sûriyê Kurd timî di nava diyalogê de ne û hîn di demekê nêz de diyalogan dewam kirine, êrişên bi vî rengî hewldaneke sabotekirina çareseriyeke maqûl û pêvajoya diyalogê ye. Vê wextê ku em didin ber çav ku Kurd hikûmeta demkiya Sûriyê di nava diyalogê de ne hêjî, ev êriş xwedî wê armancê ye ku van diyalogan sabote bike ji holê rabike dibêje KCK. Em didomînin çeteyên ku niha li Helebê êrişê Kurdan dikin, ew komên faşîstin ku beriya bi demekî Kurd ji aliyê İngîltere ve di lîsteya rêxistinên terorîst de hatin bicih kirin. Ew hêzin ku bi Heteşê re Şam bi dest xistibûn. Di nava van hêzên êrişkar de hin komên cuda hene ku hîn jî dixwazin karakterê xwe yê faşîst biparêzin û li Sûriyê bi bandor bibin. Ahmed el Şara hem ji aliyê wan ve hem jî ji aliyê hêzên cuda ve dîl hatiye girtin. Pir balkêşe hevan no. Min daxuyaniya KCK heqete nexwendibû, ew şîroveya ku min destpêkê gotibû, Ahmed el Şara esîr hatiye girtin, dîl hatiye girtin, vê derê em digihêjin aynî fikrê. Balkêşe KCK jî dibêje Ahmed el Şara hem ji aliyê komên çekdar ve ê xêrnexwaz ve hem jî ji aliyê dewleta Tirkiye ve dîl hatiye girtin. Navê dewleta Tirkiye nabêje lê divê hêzên cuda. Mesela hêjî navê dewleta Tirkiye bi kar nayîne ji bo xatirê pêvajoyê muheqqaq. Yan jî Ahmed el Şara xwe bi vî rengî nîşan dide û piştgiriyê ji hêzên cuda werdigire.
hêzên cuda qesta kecekî dewleta Tirkiye. Çeteyên ku niha êrişî Helebê dikin ew çeteyên xwedî heman mêjiya Daişê ne weke Artêşa Millî ya Sûriye Sumo wisa têne nîşandan ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatine perwerdekirin û biçekkirin. Organên weşanê yên desthilatdariya li Tirkiye van êrişan diparêzin û hewl didin berdevkiya çeteyan bikin. Ev yek jî nîşan dide ku dewleta Tirk li pişt van êrişan dibêje keceke. Wextê ku daxuyanî hat dayîn dewleta Tirkiye hê beyan nekiribû bawekê vekirî ew piştgirî didin van çeteyan. Lê dîsa jî di daxuyaniya kecekê de mirov dibîne ku dewleta Tirkiye bi zimanekî vekirî tê sûcbarkirin. Di domîna keceke weke tevgera azadiyê ya Kurd di demekî de ku li Tirkiye rêber Apo bersiv da banga Dewlet Bahçeli û bi înisiyatîfê pêvajo da dest pê kirin me bang li dewleta Tirkiye kir ku piştgirî bide Kurdên li Sûriye. Xwedî li Kurdên Sûriye derbikeve. Ji ber ku ev Kurd xizmên Kurdên li Tirkiye ne. Bi gotina çawa ku Tirkiye xwedî li Türkmenan derdikeve divê li Kurdan jî xwedî derbikeve me xwest ku li Sûriye bi roleke erênî pozîtîv rabe. Eger Tirkiye dixwaze li ser bingeha xwişk û biratiya Kurd û Tirkan sed saleke nû ava bike ya ku divê bike ev eş xwe em vê banga xwe dubare dikin. Em di wê baweriyê de ne ku gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiye wê bikevne şopiya berxwedanê a 15 salên dawiyê li berxwe de ye bidomîne em berxwedana wan silav dikin em bawer dikin ku berxwedana wan wê muheqaq bi ser bikeve. Em bang li milletê Kurd dikin ê li heçar perşeyên Kurdistanê ê li dervê welêt. Xwedî li berxwedana Şêx Mexsûd û Eşrefiye derbikevin dibêje kecekî hevan. Niha jî em cih bidin daxuyaniya saziya jinan hevan. KJK basa Rojhilatê Kurdistanê dike mühim e hevan. Her daxuyaniya ku di derbarê İran û Rojhilatê Kurdistanê de tê kirin dibê mirov li ser bisekine û daîma derbixe pêş. Ez dibêjim qey mühim e girîng e. KJK tekildarê êrişên li ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye yên Helebê û berxwedana ku li Îranê li Rojhilatê Kurdistanê tê dayîn daxuyaniyekî belal kiriye millet silav dike piştgirî dide berxwedanê koordînasyona KJK dibêje hevan. Em êrişên li ser Şêx Mexsûd Eşrefiye bi tundî şermezar dikin ji malbatên şehîdan re sersaxiyê dixwazin berxwedana xelkê Şêx Mexsûdê silav dikin. Di demekî de ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li ser çareseriya demokratîk tê axaftin ev êrişên çeteyên HTŞ ku li ber bayê dewleta Tirkiye ketiye bi qasî gelên Sûriye zerarê dide gelê Tirkiye jî. Ev polîtîkaya ku anha şer daye pêşiya xwe Tirkiye ji êrişên çeteyên Daişê re vekirî dike bi rengekî mezin bi Tirkiye wê bide wendakirin. Yani Tirkiye bi vê polîtîkaya xwe deriyê xwe li Daişî jî vedike. Daîş wê zerareke cidî bide Tirkiye jî dibêje. Hikûmeta veguhêziya Sûriye ku jiyaneke koledarî û bê rûmet li ser gelê me ferz dike divê zanibe ku bi van komkujiyan dawiya xwe amade dike. Xwedî derketina li vê berxwedanê wê bibe darbeya herî mezin ku li xeyalên paşverû yên çeteyan wê werexistin. Li aliyê din serhildana gel ya Rojhilat serhildana gel ya li Îranê di 28 kanûnê de dest pê kir kete hefteya duyemîn em vê serhildana gel silav dikin ji malbatê kesê ku di oxira jiyaneke bi rûmet de şehîd bûne sersaxiyê dixwazin ji wan re. Em carekê din radgihînin ku bi tekoşîna maftar ya gelê Kurd, Faris, Belûc û Azerî re ne em bi wan re ne. Rejîma Îranê ku guh nade daxwazên maftariyên jinan û gelan polîtîkaya îqdamê polîtîkaya zext û zilmê didomîne weke li Sûriyê dawiya xwe amade dike. Jinên Îranî êdî naxwazin bi rejîmên dîktatûr bijîn. Li hember van êrişan 6 rêxistinên jinan ên Rojhilatê Kurdistanê 7 partiyên siyasî yên Kurd daxuyaniyekê hevpar weşandin di nava xwe de. Li hev kirin ev yek ji bo Îraneke demokratîk gelekî bi watê gaveke girîng e. Di serî de milletê Kurd em bang li hemû gelan dikin, bang li jinan cîwanan dikin, li hember van êrişan piştgiriyê bidin gelên li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye.
pişkirî bidin serhildana li İran û Rojhilatê Kurdistanê li dijî rejîmên faşîst yên van êrişan pêktînin dakevin qadan dibêje kejeke. Di serî de jin em bang li hemû gelê xwe û raya giştî demokratîk dikin ku di asta seferberiyê de li hember van êrişên komkujiyê li hemû ciyê ku hûn lêne dakevin qadan. Piştevaniyê bidin gelên Rojavayê Kurdistanê ên ku ev 15 salan li ber xwe didin. Piştgiriyê bidin gelên İranê yên li hember rejîma dîktatör îro bi serhildanan li ber xwe didin. Dibêje kejeke. Aniha jî hevano nûçeyên deqeyên dawî hene ez hema bi wara parve bikim. Em viya jî dayînin aliyekê. Tiştên baş wê çêbin hevano. Tiştê ku Kurd da bikin tuneye. Çeteyên girêdayê hikûmeta demkiya Sûriye li taxên Eşrefiye û Benîzet ên Helebê rast êrişê ciyê sivîlan dikin. Aniha di van deqeyan de. Di encama êrişan de şeniyê bi navê Remezan li taxa Eşrefiye şehîd bû. Êrişa li dijî sivîlên taxê di van deqeyan de didome. Di encama êrişan de şeniyê bi navê Selmo Rizo 55 salî, Xalit Rizo 25 salî, Huda Osman li taxa Benîzet birîndar bûn. Li taxa Eşrefiye mesele çewaye di êrişa Sekvanan de sivîlekî şehîd bû. Di cama wekî din heta niha hevanno 10 sivîl şehîd bûne, 69 heftê kes birîndar bûne. Rewşekî bi vî şeklî heye. Aniha doh mecih da daxuyaniya Mesûd Barzanî, Bafıl Talebanî her duyan jî beyan kir ku ew piştgiriyekê tam didin her du taxên Kurdan bi tuş şiklekî ew destûr nadin Kurd li wê derê mağdur bibin qurbaniyê nijadperestiyê. Yani hem demografiye her du taxan divêne guherandin û hem jî de mesela nijadê de yani Kurd bi taybetî hedef neyne girtin. Îro jî em dibînin ku Mesrûr Barzanî bi aynî şiklî daxuyaniyekê daye. Ez dibêjim qey giring e. Hemî aliyên Kurdan îro bûne yek. Bala me li ser wê yekê ye ku sazî û dezgehên Kurdistanî yên li Bakurê Kurdistanê jî bi beyanatên xwe, bi daxuyaniyê xwe bi temamî piştgirî didin Kurdên li Helebê, piştgirî didin serhildanên li Rojhilatê Kurdistanê. Ev giring e. Her çend divê derê de em navê van partiyan nebêjin jî em rastên divê em ji wara beyan bikin. Heta vê saetê tu sazî dezgehekî ku li dij bisekine tune ye. Ev sînerjiya nava Kurdan de wê serkeftinê bi xwe re bîne. Çawa ku li Kobanî ruhekî netewî ê yekgirtî ava bibû û bi xwe re encam anî, serkeftin anî, ez dibêjim qey li Helebê jî, li Rojhilatê Kurdistanê jî wê bi aynî awayî be. Hevanno, daxuyaniya Mesrûr Barzanî ji aliyê rêveberiya hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hate parvekirin. Mesrûr Barzanî balkiştan ser metirsiya li jiyana sivîlan got bu yerê li Helebê hedefgirtina Kurdan ya ji bo guherandina demografiyê herêmê çêkirina gefê li ser jiyana sivîlan berpirsên Şamê wîjdana civaka navnetewî dixe bin pirsiyarê. Barzanî diyar kir ku êrişên li ser taxên Kurdan yên li Helebê wan dixe nava fikarên mezin. Dibêje şer, tundî, baweyekê bingehîn tu pirskirêk çareser nakin. Divê tu bahane, tu hincet rê nede qirkirina nijadî. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê her wiha bang li hemû aliyan kir ku berpirsiyariyê bigirin ser milê xwe, jiyana sivîlan biparêzin ji bo çareseriyê tevlî diyalogê bibin. Barzanî anî ziman ku ew hêvîdarin avasaziya rêveberiya niha ya Sûriye ji bo hemû gelên Sûriye de asta berpirsiyariya rêveberiyekê demokrat û yekirtî de tev bigere dibêje. Ev bi vîya we gelek nûçe ji me re bi rêya WhatsAppê jî tên hevanno ji hevalê me herêmê ji destê min tê ez ê nîşan bidim. Nûçeyên deqeyên dawî ê acîl hebin ez ê ji we re bêjim. Niha asayişa Helebê daxuyaniyekî daye di derbarê hebûna Qesedê de. Yani Qesedê kengê dikeve dewrê. Qesedê heye tuneye li Helebê. Bahsa van meseleyan dike. Ez vê ji we re ragihînim.
Berpirsi ragahandına hezên ewlekariya navxeya Helebê yani hezên asayişê Doktor Ciger Efrîn ragihand ku heta niha tekilî wan bi qesedê re tune ye. Li eger êriş bi vî şiklî bi dijwarî bidome rewş wê biguhere. Qesede wê bikeve dewrê. Ya rastî heta niha ez rastî daxuyaniyekî Mazlûm Ebdî nehatime. Sîpan hemû daxuyaniyekî da doh dirêj bû, cesaret, hêz qûwet dide şervanên me ku em binêrin wê çawa be. Ciger Efrîn ji eniya pêş ya şer li taxên Kurdan ya Helebê ez bar dikim tevlî bültenekî Rûdawê bîye. Dibêje artêşa Ereban ya Sûriyê ji 4 eniyan ve hewl dide derbasî taxên Kurdan bibe. 3 taxên Kurdan hene wê derê Benîzêde. Benîzêdê heye Eşrefiye Şex Mexsûd. Ciger Efrîn ragihand ku heta niha tu hewldanên agirbestê tune ne. Tu agahî negihîştine berdestê wan. Em ji ku derê pê hesiyan ya Foza Yusuf dibêje tamam. Me vê sibê li Foza Yusuf godar kir ew dibêje hêzên Amerîkî niha di nava hewldanan de ne ji bo diyalogekî çêbibe ji bo agirbestekî çêbibe lê ji ber ku biryara dewleta Tirkiyeyê tevlî hevî derbixe ji xwe niyeta wan a agirbestî hebiye êriş nedikirin. Na mesela ev çend rojin em dipirsin ya ev insan yan jî ev mexluqat bi kîjan armancê êriş dikin. Mesela min hêjî fehm nekiriye. Ya mesela çi dibe sebeb? Ya dibe destpêkê tiştekî hebe bibêje ji ber vê yekê ez êriş dikim. Başê em ana tenê texmîn dikin. Mesela dewleta Tirkiye dibe. Dibêje hebûna qesedê heye li wê derê jiyana sivîlan dibin xeteriyê de ye, dibin tehlikê de ye. Ev hikûmeta demkî a Şamê jî ji xwe re kiriye wezîfe qesedê ji wê derê derbixe û ewlekariyê saz bike. Aramiyê saz bike. Jiyana sivîlan bixebin garantiyê mesela. Hedef ev e. Hincet bahane ev e. Lê halbikî peymanekî heye yekê Nîsanê qesede YPG, YPJ ji wê derê bi çekên mezin ê silahên mezin ê giran derketine ji wê derê. Asayiş tenê maye li wê derê. Hêzekî polîs e yani. Çekî wan ê giran di destê wan de tune ne. Ê ku jiyana sivîlan dixe nava xeteriyê ew bixwane mesela aniha dibin kontrola wan asayîşan de bi qasî 300,000 însan hene. Ya yani ew qesedeya ku 14 salan reveberiya xweser bi rêve dibe, kontrol dike, asayişê saz dike nel gor dewleta Tirkiye dibe ji walê rabe. Bahana wan ev e. Yani gur ji ber xêra dibêje te av li ser min şêlû kiriye. Bahane wê ye çünkü niyeta wî ev e bixwe hevalna. Îjeyê me ev numuneya gur û berxê didim. Ez didomînim hevalna. Em bidomînin ka çi heye? Ciger Efrîn wekî din çi dibêje? Niha di derbarê piştevaniya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de diyar kir ku heta niha tekîliya wan bi Qesedê re çê nebûne lê eger êriş bi dijwarî bidomin ev rewş dikare biguhere. Peymana yekê Nîsanê behsa wî jî dike vekirina Qesedê çekên giran di destê wan de nemane. Niha vekişîna Qesedê dibe yani piştî wê peymanê Qesedê vekişiya çekên giran di destê me de tune ne. Çekên herî giran ên niha di destê me de doçkaye drona brûske wekî ku çawa me 14 salan bi van çekan li ber xwe daye îro jî em dikarin heta dawî bi van çekan li ber xwe bidin. Yani çekekî wisa giran di destê wan de tune ne. Ciger Efrîn ji çeperên şer peyamekî xurt da got bila herkes bizanibe êdî milletê Kurd li tu derî nayê têk birin. Milletê Kurd ji mirinê mezintir e dibêje Ciger Efrîn. Di vê naberê de ew di derbarê meseleya vegera li Efrînê de doh mijwara gotibû. Niha îddiayekî heye însanên ku ji wan her du taxan derdikevin ve dikişin diçin Efrînê. Niha yek ji hêzên ku li Efrînê heye enekesê ye
û zanin enekese niha li Rojavayê Kurdistanê aktif e, navbera wan û PYD jî gelekî baş e, êdî ji hêzên hevpeymaniya Tirkiye vekişiyane, êdî navbera wan û yani biye perçeyekî hêzên Kurdî, hêzên hevpeymaniya Kurdî. Ji ber vê yekê êdî ez dibêjim qey hatina wan a Rojavayê Kurdistanê baş e. Me basa enekesê kiriye, enekese peşmergeyên roj hebû tê bîra we ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatibûn perwerdekirin, li Başûrê Kurdistanê bûn filan. Du hin tişt hatin gotin lê ji ber ku piştrast nebiye ji were nabêjim. Yani qaşo hatine ser sînor li wê derê cilûbergên Qesedê li xwe kirine, dixwazin derbasê Rojava bibin, dixwazin di van berxwedanan de ciyê xwe bigirin. Çiqas rast e ez nizanim. Ji ev hêzên ku ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatine perwerdekirin, pêşmergeyên roj, gelo hêjî girêdayî wan in, gelo tekiliya wan bi artêşa Tirkiye re heye, tune em hêjî nizanin. Gelo hatina wan wê rê li ber xeteriyê ve bike yan encamê baş bi xwe re bîne, em vana nizanin. Tabii zarokê me ne, zarokê me ê Rojavayê Kurdistanê ne, ewladên me ne, ez dibêjim qey dilê wan jî dişewite ji bo Rojava. Ew ê ji aliyê kî ve hatibin perwerdekirin. Mesela em jî ji aliyê dewleta Tirkiye ve di dema dibistanan de me jî perwerda xwe ji dewleta Tirkiye girtiye. Yani wextê ku merû perwerde ji derekî bigire, nayê wê manê ku merû sedî sed bi wan ve girêdaye. Ême 15-20 milyon insanê me na zêde. Mesela ji ber ku her sal diguhere. Mesela ji 10 milyon insanê ku perwerde dibîne bila milyonekî bi dewleta Tirkiye ve girêdayî be, bila asîmîle bibe. Dîsa 9 milyon ême ne. Mesela min bi xwe ji dewleta Tirkiye perwerde dîtiye li mektebê, li dibistanê ez bi wan re fêrî Tirkî bûm. Lê dema ku ez hatim Avrupayê, karê yekem ku min kir, ez çûm mektebên Kurdî fêr bûm, min rabû dibistana Kurdî bi înisiyatîfa xwe vekir. Sazî û dezgehên Kurdistanî, rêxistinên Kurdistanî yek ji wan piştgirî nedaye min. Min tena serê xwe mekteb vekiriye. Bi alîkariya Swîsriyan mesela. Yani bandor li te nake perwerde eger tu xwedî niyetek netewî bî, welat parêz bî, netewe perwer bî, tu dikarî bi xwe pêş bixî û xwedî li milletê xwe li hebûna xwe derbikevî. Di vê manê de dibêjim yani. Ji ev em vegerin ser meseleya Efrînê gelo heqeten însanên me ê ku Heleb terikandine derbasî Efrînê bûne nebûne. Wextê ku derbasî Efrînê bibin, rê heye tune, rê hebe jî ew têne girtin, nayîne girtin, em li ew ê binêrin. Ehmed Hesen. Kî ye Ehmed Hesen? Serokê Encûmena Xwecihî ya Enekesê li Efrînê ye. Dibêje, rast e, nêzîkî 3000 malbat mecbûr mane ji taxên Kurdan yên Helebê vegerin Efrînê. Lê hêzên Sûriye heta niha hin ciwanan kirine bin çavan. Şer û pevçûnên li taxê Şex Mehsûd û Eşrefî yên li Helebê rê li ber koçberiyekî vekiriye. Me dibêje Hesen Ehmed, ya jî Ehmed Hesen, me di nava du rojên derbasbûyî de zêdetirê 3000 malbat pêşwazî kirin. Neçarma bûn mal û milkê xwe, dikanên xwe, mala xwe li Helebê biterikînin, werin Efrînê. Dema koçber dixwazin vegerin Efrînê, li taxên kontrolê ew li serê rê hin kontrol hene, em jê re dibêjin bendên kontrolê yên asayişa hikûmeta Sûriye li wan diqelebin. Hin caran bi hinceta lêpirsînê genç ciwan bi taybetî têne girtin ji aliyê wan çeteyan ve, yan jî hêzên girêdayî Şamê ve. Hesen da zanîn ku doh çend ciwanên Kurd hatine girtin. Derkete holê ku hin ji wan hatine berdan lêbelê hinek ji wan jî hê di zindanê dane. Li Efrînê derdora wê gelek komên çekdar hene, tevlî artêşa Sûriye bûne jî lê hinek kom hê jî serbixwe ne, goh nadin hikûmetê. Bi terna serê xwe tev digerin. Ev piranî ê ku diçin dizî dikin, talanê dikin, însanan dixin bin çavan û paşê jî di berdêla van însanan da fîdye dixwazin, ev kom in. Ev kom girêdayî dewleta Tirkiye ne, beşekî zêde ya mal û milkê Efrîniyan ji aliyê Erebên hawirde ve hatine dagirkirin. İnsanê ku vegeriyane nikarin bi çi malê xwe mixabin, dibêje enekese dibêje van tiştana.
yên ku vedgerin piraniya wan diçin gundan. Eger mal û milkê wan neyne dayîn jî ew li cem xizmê xwe dimînin li gundan. Dibêje rayedarê enekesê. Tiştekî wisa heye. Yani ji ber vê ji xwe dengê me naçe taxên Helebê. Ji were bêjim. Ana kesên li Helebê ji ber ku înternet tune ye yani îmkana ku li me godar bikin tune ye. Zehmet e yani. Mesele ev e. Deqekî evan ez çi nîşanê veddim. Niha li ser Helebê dronên dewleta Tirkiye digerin. Türkiye hat alîkariyê. Ez ji were bêjim evan. Ez vê nîşanê wedim, vêya rakim bi destûra we. İspat bû ku dewleta Tirkiye anha li ser her du taxan dronan digerîne. كما نشاهد الآن طائرات البرقدار في سماء حلب. كما نشاهد الآن طائرات البرقدار في سماء Ev dronên dewleta Tirkiye ev jî rewşa şer e. بيجي باخذ العلبة فاجرون فاجرون Ev dîmenê ku ji Helebê tên çima wisa kinin ez texmîn dikim ji bo ew ê ye. Ji ber ku înternet pir tune ye ji bo dîmen rehet merov bişîne. Ez bêjim qey ji bo wî ye. Ji bo merov dîmen rehet bişîne. Kin dişînin. Lê epê kinin yani. Çend dîmenê nû hene ez wan jî bînim heteşe Sumo wesaytê wan hevanno ketin destê hêzên asayişê binêrin. Erê. Ev çi ye? Deqekî hevanno. Yani şer û pevçûn zêde ne. برخدار حلبه بشي برخدار حلبه يشيخ وسكا وفي بشي برخدار حلبه. Yani dîmen gelekin hevanno ez vê derê de tiştekî bînim bîra we. Deqekî. دونيف تارك عشر بونا تعقدن هر بجي لو ابو قربان دستي وا
طائرة كشفة شو فجري نو حال حاضر دیروگ 8 ساعت 2:30 طائرة كشفة بانا تاقانن هر بجي باشه هەڤانۆ ئەس هەما نوچەیەکی دەقەیە داوی هەیە هەڤانۆ 6 تانک dane pê hev dikevin taxên Kurdan aniha lêbelê hêzên asayişê dibêjin me êrişeke berfireh ya ku ji 6 tankan pêk dihat me bi temamî tune kiriye binêrin ev nûçeyekî heqeten balkêş e ez viya bi lez binivîsînim ji ber ku heqeten bi lez e lezgîn ez vê nûçeya lezgîn bu ara par vê bikim hêzên ewlekeriya hundirîn ya Helebê ragihand ku wan êrişeke berfireh ya komên yan li ser taxê Şex Mehsûd û Eşrefiye şikandiye di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku zerarê mezin gihîştiye êrişkaran plana wan a leşkerî ya ji bo dagirkirina taxan hatiye pûçkirin li gorî daxuyaniyê piştî 3 rojên topbarana bê serûber bê rawestan ya tank mûşekên girat û çekên giran wan komên çekdar berê sibeya îro êrişên xwe gurttir kirin hat gotin ku armanca vê êrişa hovane tirsandina sivîlan e koşkirina bi darê zorê ya şêniyên taxan e piştî topbaranê komên çekdar hewdaye bi zêdetirî 6 tankan û wesayîtên zirxî bi dehan wesayîtên eskerî bi hezaran çekdaran bi pêş bikevin taxên Kurdan balafirên bê mirov piştgiriya van kesan dikin ji jor ve asayişê eşkere kir ku li eniyên Eşrefiye Castello Cebanan berxwedaneke mezin hatiye nîşandan êrişkar hatine neçarkirin ku paşva vekişin di encama şer de tankekî 5 wesayîtên leşkerî hatine rûxandin 7 dronên xwekuş hatine xistin bi dehan çekdar hatine kuştin piştî şikestinê jî komên çekdar dubare dest bi topbarana hewanê kirine at ser taxan hêzên ewlehiyê teqez dikin ku ew ji bo parastina sivîlan de amedehiyê dane hikûmeta Şamê ji vê êrişê ji encamên wê berpirsiyarin asayiş dibêje mafê me rewa heye ku em ê her rê biceribînin ji bo parastina taxên xwe bi vî şîklî ye hevan li vê derê ez werim cem we ji ber ku nûçe naqedin heqeten tu jî nûçe ne ez hin nûçeyan bihêlim êvarê re êvarê hûn seyda nas dikin seyda Bedrettin Canimana şîrovî û xurtin carekî bû mîvanê min jî vê derê êvarê saet di 21 de li gorî saeta Ewropayê mîvanê min e ji kerema xwe re li bendê bin şîrovî wî li ser xeta netî wî şîroveyên wî ê ku ruhê însanan geş dike ruhê welatparêziyê netewperweriyê geş dike em hinek lê godar kin ez dibêjim mühîm e êvarê saet di 21 de mîvanê min e lê ez difikirim ku beriya 22 jî bültenekî pêşkeş bikim ka binêrim li gorî rewşê ye dara ez divê ez derkevim ji bo wî bibore min peyametê dît lê ez divê derkevim aniha acîle eger nûçeyên deqeya da wî hebin em bikaribin xwe azad bikin baş dibe mesela dixwazin ereban li taxên Kurdan bicihî bikin dibêje İbrahim Şêxo rewşekî bi vî şîklî heye ez aniha hevano we ji me re tiştekî nivîsiye ka eger we tiştekî nenivîsandibe divê naberê de ez gelek spas dikim ji bo hebûna we yani ez zanim televizyonên me hasasiyetê wan ê siyasî hene mirov hem dike lê ême em hinek azadin
em dikarin di derbarê İranê de jî çi bixwaze em dikarin bibêjin di derbarê Sûriyê Türkiye'de, faşizma Türkiye'de em her tiştî dikarin bibêjin. Hassasiyetê me hassasiyeta netewa Kurd e. Hassasiyeta me hebûna milletê Kurd e. Ji bilî wî to hassasiyetekî me tune ye. Pîvanên exlaqî ne, ê mirovahiyê ne hassasiyeta me. Hassasiyetên Türkiye'ye, İranê ye, ne xema me ye. Ji ber vê yekê ême hassasiyeta me hebûna milletê Kurd, nirxên netewa milletê Kurd, nirxên mirovahiyê ew in. Ji ber vê ji wan rîca dikim bibin abone, destek bidin me ku em bikaribin xizmetekî berfirehtir bikin ji milletê xwe re. Ji qas em bigihêjin ber destê xelkê, bikevin em malê xelkê û dengê me olam bide, deng vede di salonên Kurdan de, ez bêjim qey wê baştir bibe. Mala we ava her hebin, mecbîr nekin, dem baş silav rêz.